Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpeyvîna Arkê mijara me ya îro li ser wê yekê ye ku Kongreya Cinêv sê niha di rojevê de ye dest pê kiriye jî lê heta niha jî heta niha opozîsyon neçûye biryar bû îro biçwa Kurd jî tê de beşdar bûn gelo wê paşeroja Cinêv sê yan jî Sûriye çi bi ji bo vê mijarê jî mêvandariya birêz Îbrahîm Biro kiriye Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye NKS'ê berêz tu bi xêr hatî. Spas. Dixwazin opozîsyon pirsa me yekê opozîsyon heta îro heta vê gavê çûye yan na? Şevê din daxuyanî bi derbarê vêna destaya bilind ya danûstendinê ki li Riyadê rûdinê li Erebistana Siûdî mewqifê xwe diyar kir ku wê beşdariyê bike di Kongra Cinêv sê de Piştî gehinik grantî ji Emerîka û ji Dîmistora, ji John Kerry û ji Dîmistora hatine stendin ge ew xalên ê biryara navdewletî a 2254 ew ê di destpêka danûstendinê de bi cî bên. Ser sekinandina şer û van tiştan. Ti agahiyên din li ser vê ser vê yekê çi li çend? Agahiyê gehene îro şanda a danûstendinê bi rê dikevin diçin û şanda destaya bilind jî dire. Hin kesê vîza ew belkî texîr bibin lê dest pê kirin ji îro di şanda opozisyonê diçin Cinêvê. Baş e ew kesên Kurd yan jî ene kesê çûn yan hîn neçûne wana? Ew bahoriya min de yanî Doktor Ebdulhekîm wek destaya bilind Îro gerek here û mamosta Fuad Elîko jî sibe gerek bikêşe wê derê. Baş e, biryar bû yan jî hat bihîstin ku tu jî wekû piştgir çûba bar. Ev yek rast bû yan na? Ev tiştekî cuda ye. Yanî ême şanda me yî di hundirê dan û stendinê de her yek cihê xwe digire. Doktor Ebdulhekîm Bişar cihek cihekî wî resmî di wê şandê de heye, di destaya bilind de. Fuad Elî ku cihê wî di şanda danûstendinê de heye, Mamosta Mistefa Ûso jî cihê wî di şanda şêwirmendiyê de heye. Ême em wek ENKS'ê, wek Encumena Niştimanî Kurdî wê çend kes karibin li wê derê piştgeriya şanda me bikin. A din em dikaribin xelkê li wir bibînin ji ber her kesekî berpirsyarê melefê Sûrî ji her dewletekê, ji Amerîka, ji Rûsya, ji Ewropiya, ji hemû dewleta aniha ew jî amade ne li wê derê. Em jî karûbarê xwe dikin ke em di van du rojê bê de bigihên şanda xwe da de em karibin xelkê her kêlîk her saet çi tiştê giçê bibin. Em jî bişopînin û em xelkê bibînin. Yanî wekû piştgiriya wan bikin. Bêguman tiştekî gelkî muhim e ew. Yanî hin cara tiştê gil dervî qaê çêdibin giringtir in ji tiştê ku di hundir de çêdibin. Yanî dîtinê li derve gelekî giringiya wan heye ku mere kêlîk bi kêlîk bişopîne. Di şanda dan û stendina de tenê birêz Fuad Elîko wê beşdar bibe? Belê. Aniha ew ji nûnerê ENKS'ê Di şanda danûstendinê de a ku ji 15 heta 17 kesayî Fuad Elîko nûnerê Encumena Niştimanî Kurdî di hundirê desta şanda a opozisyonê ku li Siûdiyê hat damezrandin. Serdana we bo Herêma Kurdistanê ji bo cenabê Serok Barzanî girêdana wê bi Cinêfê çi bû yan jî serdana we ji bo çi bû? Serdana me Yanî cenabê Serok Barzanî her kêlîkê dişopîne yanî çi tişta li ser erdê jî dibe yan jî agê tiştê siyasî ji bo rewşa Sûrî bi tevayî jî ji bo Kurdistana Sûriyê jî dibe. Hin xalê em li ser rawestiyan destpêkê yanî ew kar û çalakî û tişta Encumena Niştimanî Kurdî dikarîbû bikirina çawa cihê xwe girtiyê li cem xelkê me di hundir dijî û li derve jî ene kesê bûyî cihekî gê yanî lê bê pirsîn û nûneretiya Kurda yanî di Cinêfê de di riya ene kesê re bibe. Ji ber wilo jî em firehî ser rewşa siyasî Sûrî û ser rewşa Kongreyê Cinêfê baş axivîn. Her yanî ew hêviyê me, omîdê me Ew bûn gi şanda kurdî ji wilo bêhtir, ji wilo firehtir, ji wilo xurttir be. Lê tiştekî serkeftinek bû. Gê wek nûnerê ENKSê dikaribe beşekî bingehî be ji danûstendinê gê aniha li Cinêfê bê kirin. Ji alîkî dê ew rewşa yanî Kurdistana Sûrî ji alî aborî de jî û ji alî ewlekarî de jî û zehmetiyê ge miletê me aniha tê derbas dibe em baş li ser wê jî axivîn û ser xala sînor jî astengiyê gê rêveberiya girêdayî PYD'ê ve çiqas astengî çêdike tevî ge ev sînor cenabê serok wextê ge ev me'ber vekir ji bo miletê Kurdistana Sûriyê vekir ji ber ne me'berek resmî ye yanî ji bo dît ge dorpêçanek li ser Kurdistana Sûriyê heye ev me'bera hat hat vekirin hingî jî gerek şirî yanî çêbibû ge şirîkatîk di nav me û Encumena Rojavayê Kurdistanê PYD jî ew hebe. Aniha ji demek dirêj de ji yek alî de ew ew derî tê îdarekirin. Roj bi roj jî astengiya çêdikin. Yanî ew karê xwe tê dikin, ew tîcareta xwe tê dikin, ew hemû şixulê xwe tê dikin. Aniha astengiyê li pêşiya milet jî çêdikin, pêşiya Encumena Niştimanî Kurdî jî çêdikin. Dixtekê dikin ji bo yê Dibînin ku rola encumenê li hundir û li derve xurt dibe. Ew dixwazin encumenê hinekî bêşînin ji ber no çawa hûn îtîrafê bi îdareyê nakin, divê hûn îcbar bibin ku hûn bên muwafeqa îdara wan bistînin û a kantonê wan bistînin û ew jî ene kesê nake vî karî. Yanî girtina sînor dikare jî girêdayî bi nevexwendina wan ji bo Cunêfê wekû reaksiyonekê re ditfel ji war çêbû? Gelek tişt hene, ne tenê mewdûê Cinêfê jî çalakiyek Encumena Niştimanî Kurdî li hundir kirin, ew bi xwe tesîrek wê hebû. Yanî ewan jî ketibûn bawerîkê de ke Encumena Niştimanî Kurdî wê nikaribe rola xwe di nav milet de xurt bike û ew bike. Ji rikaberiya siyasî ditirsin. Bêguman ew tirsek wanî mezin çêbû ku encûman îro xelkê me, miletê me xwe bi xurtî li dora çalakiyê wê û karê wê û hemû tiştê ku di vê dema çûyî de hat kirin û bi taybet jî danheva emzeya ku bi hejmarê sedhezara yanî 625 hezar deng bêhtir jî piştî wê jî bi hezara deng kaxet ji me re hatin yanî ew kêlîka ku me kongira rojnamevanî çêkir. Bi hezara yanî emze ji me re hatin. Ew bû tiştekî metirsiyê li cem wan ke encûmen rola xwe di nav milet de vedigerîne. Te behsa emzeya kirin, em ê li ser vê rawestin. We ew emze we çawa kir? Çarenûsa wan emzeyan niha li kû de yî? We bûyî şander şand yan çi? Aniha ew emze bi me re ne wek elektronî, wek melefat heme amade ne û li ser pelikê jî heme amade ne. Li ser pelika giş negiyan ba hev. Hin rewşa xerab di nav herêma de yanî Koban û Efrîn û Cizîrê û Herêma Kurdistanê û ew ew girêdan tine. Me di riya êmêla de tev di gihiştine hev, giş ketine melefata de, giş ketine harda û sîdiya de. Ew name hazir bûne. Anha em dest pê bikin. Wan nama ne bes tenê ji Ban Ki-moon re û ji de Mistura re, her wiha ji Amerîka re, ji Rûsya re, ji Fransa re, ji her dewletek gi tesîra wê li biryara Sûrî heye, em dengê xwe bigihîn wan ino ê me em em wek şanda Kurdî em em piştek yanî em miletê me pişta me girtiyê. Bi vê hejmara emzaya jî ji bo ku em karibin yanî doza wî hinkî yanî pêş bixin di vê kongreyê de. Berêz Îbrahîm em ê boçûn û nerînê xelkê jî bêjin belkî te bihîstî jî yek kes di nava şanda di nava Cinêfê de yek kes Kurd ne kêm e xelk dibêjin ne kêm e yanî ev yek ji bo çi yek çima ne zêdetir Bêguman heger. Çi ji wan ji wê xelkê re dibêjin? Yanî me mihawele dikirin û em ê hîn jî mihawela bikin. Yanî gerek mesen ji 15 kesa du kes hebana bi kêmayî. Lê em dizanin zerfê Kongira Riyadê tê çêbû yanî hin rexnê me jî lê hebûn. Yanî cara yekemîn bûn ke hemû aliyên Opozisyonê hatin dan ser hev. Ji ber wilo jî yanî ême em wek hala siyasî em beşek bûn ji îtîlafê. Îtîlafê de me hiqûqê xwe ê temsîlê kamil stendiye. Yanî pênc kes jê tîlafê di şanda danûstendinê de ne, yek jê kurd danîne heqekî rewayî, mafekî rewayî gi me heqê xwe stendiye. Lê di nav opozisyonê tevdî de ew dibêjin va şexsiyekî din yanî wero keskî serbixwe yê, heyet tensîq jî yekî mirovekî kurd. Yanî tev ewî bi xwe gotî ez nûneretiya kurdan nakim lê wek kesekî serbixwe. Ême me ev rexne hinekî dikir yanî me digot gerek em wek wek ENKSê, wek Encumena Niştimanî Kurdî gerek behra me ji wilo hinekî bêhtir baya. Lê di dawiyê de jî yanî heger her tiştek bi me re dernekeve yanî hebûna me, Ew a giring e û ew nûnerê me dikaribe bi xurtî cê xwe bigire ew a giring e. Ji ber gi bi desthildanê bê yanî ji 15 em heft bin jî mimkun e te'del me bê. Yanî yek ji me gelektir bikaribin. Ême em dixwazin ev tîmê me yî ge ê di hundirê şandê resmî de û ê li derve de em dikaribin dosta ji xwe re çêkin. Em karibin tewafiqata çêkin. Ew a giring e. Ne hejmara yekî kêm û zêde mesîrê me diheddîne. Ew şandak çûyî yan jî kurdê li wê de çi bi xwe re birine? Çi proje bi xwe re birine? Bêguman yanî ew danûstendin yanî wê gişt ne di rojekê de bê kirin. Yanî aniha xalên sereke hene. Wek berî niha me got hinek xal hebûn gerek berî Berî kongirê bi cî bibûana ev wê wextekî bi xwe di danûstendinê de û bi taybet di di cewla pêşî de yanî meselê rawestandina şer, meselê derê dorpêçkirî, meselê xelkê di zindana de xelkê windakirî ev wê bi rengekî wextekî bi xwe. Di van meseela de jî car de ê me jî deverê dorpêçkirî hebin wê tê de behs bibe, ê me jî girtiyê me hebin wê tê de behs bibe. Yanî anha îro nama gijmer hatî ji Doktor Ebdulhekîm ino yanî di serê wê de girtiyê me her yek çend in û bêguman berê me kar jêr kirî yanî ev amade ne bes yanî ka çiqas girtiyê Kurda hene roja hatine girtin, roja hatine windakirin yanî ev ev meselana wî cî bigirin. Di di demê rojê bê de heger Di di her du heftiyê pêşî de rejîm û opozisyon dikaribin danûstendina û sîqet çêbû, bawerî çêbû û îrada duwelî bê ji piştî wê wê cewla di dwa bernamicek jê re bê danîn, hingî wê xetê pehn ji meselê Sûrî re bên danîn. Ew di wêna de yanî meşrûê me hene, yanî ser. Sûriya tevayî jî Em ê vegerin ser wê kê birêz em ê navberekê bisîn careke din te vedigerin. Temaşevanên hêja navbereke kurt careke din we vedigerin. Dubare silav temaşevan hêja vedigerin alî mêvanê xwe birêz Brahîm Biro serokê ENKSê. Birêz beriya navberê jî me behsa wê kir. Cewlayekê yan jî gerayekê wê çiqas berdewam bike? Li gorî aniha nîşan dibe yanî ji du heftiya dibe gibigihê sê heftiya jî. Lê tişta ku biryar tê hatî stendin gerek pêncê heyva dua gerayekê bi dawî bibe. Ew ê tiştin bên diyarkirin. Ji ber aniha opozîsyon jî wextê biryara xwe stendî daxuyaniya xwe de dayî xuyakirin. Ino ême me hinek garantî ji stendine ji bo van mesela lê em ê binerin ka rejîm xwe dide ber yan na. Ew yanî baweriya min du hefteya wê dewam bike. Di destpêkê de ji bo ku xelk jî bizanin yan jî welatiyên Rojava jî nas bikin di destpêkê de terha tu meşrû yan jî tu projeyê kurdî nabe. Yanî ez nizanim ew ê yanî teselsulek di hundirê wir de çi têkev pêşiya çi de lê bêguman ev mesailê ê girêdayî bi sekinandina şer û girtina mesailê însanî. Ew ê dibe ge ge zêdî cewla pêşî jî bixwe. Ji ber rewşa Sûrî tişta jêr hatî danîn bi kêmayî du sal hatî danîn. Yanî ji ji navbera mufawedata û navbera merhela întîqalî fe yanî ne girêdayî ino wê di di kîjan rojê de aniha çi bibe. Lê ge di her du heyvê ewil de tişt pêş ketin wê bernamicek bê danîn bê di her du salê dû de wê çi bibe. Yanî aniha diyar e ku wê di vê gera pêşî de meseleyê însanî bên nîqaşkirin. Baş. Em ê werin ser PYD'ê. Nevexwendina PYD'ê ji Kongreya Cunêf Sisê re nerîna we yên sedema yê çi bûye? Bêhtir yanî bêhtirî alîkî hebû, bêhtirî sedemekê hebû. Yanî yek jê PYD'ê xwe diyar nekir ino karibe beşek ji opozisyonê be. Opozisyonê jî nerînek li ser PYD'ê bi zelalî digot ino ev lengirê rejîm in yanî nêzîkî siyaseta nîzam in bêhtir ji a opozisyonê. Ji alîkî divê yanî ew kongira gil Riyadê çêbû yanî PYD'ê Li beramber wê çû kongrek di çêkir. Kongrê Dêrikê. Kongrê Dêrikê çêkir. Ew kongrê Dêrikê hişt gi yanî PYD'ê bi xwe musahemek gelekî xurt kir gi xwe û opozisyonê dûrî hevdû bixînê. Wan bi destê xwe kir yanî û ev ne ne xerîb e li ser me. Berî niha ji Cinêfa Dua de dema gi em mutefiq bûn gi kî here kongra Cinêfa Dua nûnertiya miletê Kurd dike di êvara Cinêfa di Dua de rêveberî îlan kirin ji aliyê xwe de. Aniha jî eynî meselê çêbû. Di êvara Kongira Riyadê de kongrek li Dêrikê hat çêkirin. Ev yanî bûn gelek tişt ketin ser hev de. Bêguman jî yanî dewleta Tirk jî ew dexta wê jî dibe hinek tesîr li nevexwendina wê kiribe. Lê bi taybet girêdayî di PYD'ê te'del xwe kir mebest? Bêguman te'del xwe kir û ne bes te'del xwe kir em me ne mewduê te'de û ne te'deyê. Yanî hişt gi biryara kurdî hinekî têkeve cê şekê de. Yanî wextê gi îro xelkek îdia dike dibêje PYD ne li kongir bi manayê kurd ne li kongir e. Ne wilo ye. Yanî ev ev nerînek gelek şaş û ne cihê xwe dihat. Rûsya wilo dibêje. Rûsya wilo dibêje ji ber berjewendiyê wê hene, ji ber xîlafatê yê bi tirkar hene. Rûsya ne dijî mafê miletê kurd e û ti problem di nav me û Rûsya tune ne. Lê Rûsya wextê dibêje ne ji hezkirina kurdar jî dibêje. Tenê yanî Meselê wê bi tirka re em dizanin gi. Ji bo berjewendiyê xwe. Ji bo berjewendiyê xwe pêk tîne. Lê kurd îro wek beşê gi gi meşrûekî wê netewî kurdî heye, Encumena Niştimanî Kurdî ye. Rêveberiya gi heye yanî ne em îtîham dikin bi sedê cara li ser hemû ragihandinê û di daxuyaniyê xwe yê fermî de dibêjin ê me proje me yê netewî tune. Û heta doh jî yanî hemû berpirsiyarên wan î sefê yekê. Lê ana dibêjin Kurd beşdar nebûn Cinêv de. Na, doh jî, doh jî yanî xelkê sefê pêşî ê ewil car di dibêjin ê me meşrûê me ji bo Sûriyek demokrat e. Heta niha jî dibêjin. Lê ew nivîsandinê li ser Facebooka û li ser deverna yan di hinek şexsiyat ji alî wan ve li ser îlam bêje ew tiştekî din e. Lê devera resmî di nav PYD de daxuyanîk dernexistî ge em nûnerê miletê Kurd in û em tên iqsakirin. Em dikarin bêjin hûn bi awayekî diplomasî yan jî di warê diplomasî de wek enekesê hûn bi ser ketin? PYD feşel eyna? Ême di wek aliyê diplomasî de yanî rola me di Cinêfa di dua jî hebû û di Cinêfa sisiya jî wê hebe û me her wextê jî dixwast Ge meşrûekî muşterek di nav me û PYD'ê de hebe, yanî ji ber tiştekî hetmî ge çiqas zehmetî û çiqas nakokî û çiqas ew hebe, berjewendiyê miletê Kurd di yekbûna biryara Kurda de ye. Lê aliyê PYD'ê ti carî xwe li wî wê projeya netewî nekiriye xwedî. Ji ser wilo de jî hemû tiştê gi di nav me û wan de rojekê li wê ve negeriyane. Hemû rêkeftinê gi di nav me û wan de çêbûne. Ême destê me dirêj kiriye û em karin li ser wan rêkeftina li hev dû bikin. Lê êwan ew ji aliyê xwe de dibêje tişta me kirî û me çêkirî hûn karin tevlê bibin. Û ev dibe tiştek dûrbûnek ji hev. Baş e, di vê yekê jî hemahengiya PYD'ê her kes dizane bi rejîma Esed re heye, têkiliyê wan xurt in. Rejîmê ne bergirî dibir dikir û ne yanî PYD'ê ma yanî em dikarin bêjin mehrûm ma ji vî alî û ji vî alî jî dikarin wilo bêjin. Tişta herî xerab ge heger yanî em xwe di şûna wan xin û em bêjin yanî ew nêzîkbûna ji rejîmê re ji bo berjewendiyê miletê me bû, gerek aniha berhemek dabaya. Yanî rejîmê tiştek ji bo Kurda heta vê kêlîkê jî nekir. Ji xwe bi dehên salên berî ev rejîm bû sedema zilm û zorê li ser miletê Kurd û qewanînê xwe û ew ê xwe yî şofînî û nijadperestî li ser Kurda datanî û aniha jî yanî ji dema şoreşa Sûrî dest pê kirî heta niha Tiştek ji boî Kurda rejîma Sûrî nekiriye û ew tişta gelekî xerab bû ge PYD'ê berdewam dikir di wê nade. Yanî heger tiştek ji bo netewa Kurdî tehqîq kiriba dibe ge ke ey yek ji me li xwe vegeriya me ey di her kêlîkekê de me bigota yanî berjewendiyê miletê me li ku bin em ê li wê derê bin û aniha jî car de hîn derfet heye ji ber îro em cihê xwe di nav opozisyonê dibînin. û cihekî me yê tebîî ye lê di rojê bê de di merhela întîqalî de hebûna me ge em li ser hev bin û em bi hev re bin û meşrûekî me yê netewî hebe hingî mimkun e heta tehalufat bên guhertin ferzek li ser asasê pêkhatiyê ge di hundirê Sûrî de hene çi ji aliyê siyasî de û çi ji aliyê netewî û dînî de. Yanî yan tiştek gelekî giring di di merhela piştî danûstendinê de. Ew merhela întîqalî ew a pêşeroja Sûrî tehdîd dike. Çûna Salih Mislim ji bo Şinêfê beriya çend rojan yanî wateya wê çi ye? Heger yek nehatibe dawetkirin yan jî vexwendin çûna wî ji bo Şinêfê çi ye? Ew tiştekî din heye yanî ji bo em em dizanibin ew mihawelatê gihatin kirin gişandek di çêbibe bi ser neket. Lê dibe ki dîmistora hin xelk bixwaze û wek ev texwîl jî pêr hebe bes nerînê wan ino heger heger muarede û opozîsyon meselen ser van xala bigên hev û hûn çilo lê dinerin wê wê yanî ji mesleheta miletê Sûrî re bine miletê yanî ev xelkê hey Xelkê heyî li ser erdê yan jî ji dewletekê med'ûm be yan jî ji quwetek wî hebe ya ew hebe yanî wê neyê îhmalkirin giraya wî neyê stendin. Dibe ge yanî vexwendina wan li ser wî asasî hatibe kirin yan bê kirin ge çi pêşketinê ge di danûstendinê çêbibin divê xelkê ê ge ne di hundirê danûstendinê jî zanibe. PYD dibêje çi biryar yan jî çi derkeve ji vî kongirî em pabendî wê nabin û em wan biryaran jî ber çavê xwe nabînin. Baweriya min divê ne ew be yanî biryara duwelî bi ser keve hingî ne ne PYD û ne rejîm û ne opozîsyon nikare li hember wê bisekine. Yanî çi ev şanda opozisyonê be yan jî çi şanda rejîmê be yan jî PYD be yan jî aliyekî di be nikare xwe ji îrada duwelî derxîne. Lê mimkun e metirsî hebe ke ev biryara duwelî negê serî, ev kongira Cinêv heta kengî wê berdewam bike ew tiştekî cuda ye. Lê heger Biryarên jê derketin hingî çi quweta siyasî û çi quweta eskerî heye ew ê îltîzamê bi vê biryara duwelî bike. Daxuyaniya Partiya Pêşverû, Teqedumî, ji bo piştgiriya şanda encûmenê li Cinêfê we çawa dît? Bi rastî divê dema Partiyeke ku ji we cuda bû ji we Berê, divê dema çend rojê çûyî di hinek daxuyaniyeke derketin gi Kurd nûneretiya wan di Cinêfa sê tune û hinek hinek teşwîş çêbû derxistina daxuyaniya Partiya Pêşverû cê rêz û îhtiramê yê û ev tiştekî muteweqe bû gi Partiya Pêşverû wê ji vê mesûliya tarîxî li ber bisekine. Tevî ku xîlafatên siyasî di nav me de hebin yan tenzîmî di nav me de hebin, tevî ku nûneritiya xwe ji encûmenê kişandin jî lê ev ev daxuyanî tiştekî di cihê xwe de yê cihê spasiyê yê ku Partiya Teqedumî, Partiya Pêşverû dikarîbû di vê wextek giring de vê nerînê bide. Tu nabîne ev wek destpêşxêriyekê yan jî ji bo nêzîkbûnê careke din pêşverû veger nava refê ne kesê? Ew zehmetî tune ne yanî kê ji xwe em wek enekesê yanî kêfxweş dibin ke pêşverû di nav enekesê de be. Ev biryar em îhtîramayê digirin a partiya wan û kongreyê wan e. Wextê yanî gavek wilo hatiye avêtin em pê kêfxweş dibin ke em jî dikaribin wê gavê deam bikin û xurt bikin. Ew partiyên din ew ê ku daxuyanî derxistibûn ev kesana nûnertiya me nakin ji bo wan çi dibêjin? Yan temsîla kê dikin ev? Ez dibêjim yanî ev tiştekî xerab e ke em xîlafatê xwe yê siyasî têxin bazara mesîrê miletê xwe de di rojek wilo de. Yanî gerek heger em bana heger ew bana gid kongrek navdewletî de nûnerek kurda hebe yanî mere ne li yanî wê ciheta wî siyasî tenê binare mere li bernewendiyê miletê kurd binare tişta ji wan dihat xwestin ki piştgirtina vê şanda kurdî bikirina. Gelekî spas Berêz Îbrahîm Biro, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas. Belê temaşevanên hêja spas bo jî ku heta niha we li me temaşe kir. Her şad û bextewar bin.